11 meha yazdan sala 2011 dibe ku di milê jimariyê ve pir balkêş be. Lê ji bo Xanê dîrokeke nayê jibîrkirin. Di wê dîrokê de Xanê li gel şeş hevalên xwe cara yekê di dîroka Sûriyeyê de derbasî dibistaneke Qamişloyê dibin û wana yekê ya zimanê Kurdî dan xwendekaran. Destpêkê derfetê me tune bûn. Em di hundirê xurfakê de xurfe hemû blok bûn. Me herkê kursîk ji xwe re kirî û min ser kursiyê xwe rûniştin û me perwerde em ji heft hebam dest pê bûn. Em 11 meha 11 2011 em derbasî dibistana bûn. Em destpêka derbasî dibistana bûn, em îro dielimîn tîpekê bû a rojê a dîn rojê me diçû ew tîpaya da zaroka. Me da şagirta. Hînkirina zimanê Kurdî li dibistanê bi heft mamosteyan dest pê kir. Niha ser asta Cezîrê 16,000 mamoste hene. Ji wan 6,000 mamosteyên zimanê Kurdî ne. Li gorî Hevserokê Desteya Perwerdê ya Kantona Cezîrê, zagona karmendan erk û mafê mamosteyan diyar dike. Em ji astekê derketine, yanî em ji astek dibin desthilatdêriya yek netew, yek ol, yek nerîn, yek fikir, di hundirê nuh de, tecriba xwe yê nuh de ku em tê dimeşin, mamostakî azad bi erkê xwe re be, di hundirê civakê de, rolek wî di civakê de hebe, ne tenê di hundirê perwerdeyê tenê de be, di hundirê dibistana de be, hişmendiya milet biguhere, alîkar be bi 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 pêdiviyê milet ew ê çawa karibe çareser bike, riya rast û durist tim û daîm bidwan de, hişmendiya tendirew ji ser wî derxe. Dibistana me xweş e. Xwesteka mamoste Xanê ew e ku rêveberiya xweser li mamosteyên xwe xwedî derkeve û jiyaneke bi rûmet ji bo wan dabîn bikin. Bi rastî em dixwazin di demê pêş de li me xwedî derkevin ji aliyê qanûna amilîn de yanî dixwazin asayeke karmenda derkeve di qanûna amilîn de. Demê pêş de ez nema karibim kar bikim kertek min tendirûsî hebe, aborî hebe. Di roja cîhanî ya mamosteyan de, mamosteyên zimanê Kurdî li Sûriyê hêvî dikin xwedî li keda wan ya 13 salan were kirin ku perwerdeya bi zimanê Kurdî bi rengekî fermî li Sûriyê were naskirin. Zana Omer, Dengê Amerîka, Qamişlo.